ji heftê cotmehê were ku Hemas êriş kiriye ser sivîlên İsraîlê, İsraîl karî dike ji bo kuştina rêberên vê komalê. Yê kuşiya ji hewlên kuştinê rizgar bibe Yehya Sinwar e. Niha ew rêberatiya Hemasê dike. Bawerî heye ew dê tunelên ji erdên Xezayê de veşartiya û çeperên ji mirovan ji dîlên şerên İsraîlê durist kirine. ئیرو یحیا سنوار مەکتەبا سیاسی و باسکێ چەکداری یە حەماسێ پرێڤە دەبە. ئەڤە جارا یەکەیە هەموو دەسەڵاتە حەماسێ بکەوە دەستێ یەک کەسی و ئەو کەس jî یە هەری توندرەیە. Gersin Baxî çavareyê guhertina helwestê Hemasê danûstandinan ji bo agiribestê nake bi mebesta azadkirina dîlan û dawiya şer çûku Sinwar bi tundrewiyê tê naskirin. بێگومان ئەو یە هەری ڕادیکالە gelek ûldar e wî baweriyên Îslamê wêran kirine ew bawer dike ku fermana herî giring ya Îslamê ku ew tê digeheje ew e bibî şehîd ji bo Falistînê. Li sala 1989 İsraîlê cezayê zîndana heta mirinê dana bû ser Sinwar bi tawana kuştina dû serbazên İsraîlî û 4 hevkarên Filistînî. Wî bi tir ji 20 salan di zîndana Filistînê de derbas kirine û ew zimanê Hêbro baş dizane û xwe weka şerezayekî rewşa İsraîlê de danazkirin. Ew yek bû ji 1000 zîndaniyên Hemasê ku lê sala 2011 hatin veguhastin bi azadkirina yek serbazê İsraîlê bi navê Gilad Shalit. Karbidestên İsraîlê dibêjin ew dê Sinwar jî weka rêberên diyên Hemasê bikujin. Ev guhertin nabe rêgir ku em bi dûwî nekevin. Ew me pal da ku pêtir em hewla vedîtina wî bidin. Wî bikin armanc û we bikin careka dê Hemas serokê mekteba siyasî biguherîne. Li navcadeyên Xezayê baweriyên cuda li ser rêberatiya Sinwar hene û kadê bikaribe nêzîkî reketina dawiya şer bibe yan ne. Danana Sinwar wê bike ku şer dirêjtir bibe. Ji ber ku İsraîl Sinwar nevê, wan kesekî siyasî divê ku ji ber dananê bike. Me bihîstiye ku Sinwar serhişkew û renge ji ber dananê neke. Lê bawerên berova jî hene ku renga rêketinek bi İsraîlê re were kirin. Hîvî heye ku dê zû dawî bi şer bîne. Ji ber ku Sinwar li Xezayê de dijî û ew bêtir şarezayê gotûbêja ye. Piştî deh mehan sivîlên her du aliyên şer dibêjin ne xemawan ewa kî rêberê Hemas be. Xemawan dawî înana şer e. Ji bo raporta Linda Gratson, Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.